ketin û eger çiya bi ser çiya de ketin, eger berf û baran, heger nan û av li ser çayê Şingalê qut kirin, Barzanî her wer nikarin viyan û xwestiviya te ji dilê me bibirin. Amadebûyên hêja û xweştivî ev ahenga bi awayekî rastexwe bi rêka Kurdistan TV tê teveguhastin û bi rêka Radyoya Duhok. Zor spas bo van herdu kenala xweştiviyan. Vê gavê em ê daxwazê ji mîhvanê xwe yê zor ezîz kin, Mamosta Cehfer Îbrahîm, Endamê Mekteba Siyasî Peyvdarê Partî Demokratî Kurdistan, bila supasî vedgel çeple qutaneke gence Çingalê bila kerem ka. Bi navê Xuda. Xudayê tev mirovatiyê bê ferq û ciyawaz. Ew Xudayê ji xoşewîstî mirov afirandî. Xwişk û bira. Silavên Herêma Kurdistanê bo devera Şingal û Zimar wijdana Kurdistanê. Silavên taybetên Serok Mesûd Barzanî bo malbatên şehîda. Bo malbatên şehîda, bo şehîdên zîndî, bo pêşmergên qareman, pêşmergên Eylûl, Gulan, Serhildan, pêşmergên duhî, evro, sibahî. Silavên Serok Mesûd Barzanî bo şehîdên Til Izêr û Sîna Şêxedra, Sîpa Şêxedra. Hevalên xoştivî, hevalên zêde ezîz, amadebûyên xoştivî, silav û rêz bo we yek bi yek. Devera Şingal, devera Zimmal, wijdana Kurdistanê. Evro ke em amade bûyîne bo du bîreweriya. 51 sal ser şoreşa Eylûla mezin derbas bûyîne. 66 sal ser damezrandina partiya we Partî Demokratî Kurdistan derbas bûyîne. Berî demekî bû, şazdehî Tebaxê bû. Evro ke jî rojek piştî yazdehî Eylûlê ne, şoreşa mezin a Eylûlê. Hevalên xweştivî, van herdu bîreweriyan tînîne bîr, van herdu bîreweriyan tînîne bîr, hemîşe jî em tînîne bîr. Em tînîne bîr çunke du bîreweriyên zor ên giring in di dîroka hevçerxa miletê me de. Miletê Kurd me dîrokeka pir sitem derbas kiriye. Damezrandina partiya we bersiv bû bo wê sitemê. Bersiv bû bo wan dagirkera yet ku mafên miletê Kurd zebt kirîn. Dîsan partiya me Bi zimanekê serdem, bi dirûşmên serdemiyane demokrasiyet kire bernamecê xwe, dirûşmê xwe yê merkezî. Heta evroke jî em şanaziyê pê rêbazê dibeyn. Rêmaza demokrasiyetê, demokrasiyetkirina Iraqê, demokrasiyetkirina komelgahê Kurdistanî ew e hêzê didete me. Ew e evroke wedketin cemawerê me germ û gurr bîtin. Peyameka aştiyane, peyameka demokratiyane, peyama diyalogê. Bi diyalogê em şêyn ne kêşet Iraqê bi tenê çareser bikeyn, belko kêşet dinyayê evroke bi wî awayî têne çareserkirin. Diyalog tête pêşwazîkirin, nabî çi cara bête redkirin. Partiya we serwer bûye. Her ji damezrandinê heta evroke dest demokrasiyetê bernadeye, Dest demokrasiyetê bernadet ya sor el ser wê ku komelgahekê demokrasî berpa bîtin. Divêtin Iraq Iraqeka demokrasî bîtin. Hevalên xweş tivî. Şoreşa Eylûlê bersiv bû bo wan reftarê dijminkarane yet rejêmê wî wextî. Yet rejêmê diktatorî ew rejêmê diviyan. Demokrasiyetê peyrew nekin, belku bi asin û agirî bersiva îrada mileta bidin. Belê em Kurd milet în. Em xudan xak în, em xudan xewn în, em xudan amanc în. Lewra jî me maf hene, me mafên siyasî hene, ne tenê mafên roşenbîrî. Em bi mafên roşenbîrî bi tenê razî nebûyne, razî nebîn. Me mafên peşdariyê divên, me mafên peşdariyê divên di biryara siyasî de, di Iraqa evro de û di her Iraqekê de. Boye jî demê bersiva eql û mentiqî nehatiye dan weko pêwîst, demê bersiva eql û mentiqî nehatiye dan şilayê Hakimê wî wextî ve, rijêmê wî wextî ve biryar bû biryara bergiriyê. Biryara şerî qet çu cara biryara miletan nebûye. Biryara miletan hemî gava biryara aştiyê bûye. Evro ke jî em dakokiyê li ser aştiyê dikeyin. Aştî li Iraqê ser ta ser. Aştî li dewrobera jî ser ta ser. Wî wextî Şoreşa Eylûla Mezin, şoreşa tev Iraqiyên azad, tev Kurdistaniyên azad Hingê bersiv bû, bersiva sitemê bû. Em zanîn wî demî çi bi serê Kurdistanê dihat. Lê îrada şoreşê gelek meztir bû ji pîlanê dijmina. Hingê jî meztir bû, evro jî meztir e. Evro jî her pîlaneka bête kirin, em xudan miletê xwe ne. Em xudan cemawerê xwe ne. Cemawerê Partî û Barzanî cemawerekê wişyar e. Cemawerekê wişyar e, zanîtin siyasetê biket, zanîtin komelgayê medenî bi rê ve bibet, zanîtin çawa diyalogê biket, zanîtin çawa peşdariyê telbijartina de biketin. Hînin xelkê Şingarê û Zimmarê. Me dît çawa di prosa demokrasî de hîn şiyan bibine xudan hêz, hîn şiyan bibine xudan deng, şeş kursî wel Perlemanê Encûmenî Nîştîmanî, Encûmenê Nûneranê Bexda we bi dest vehînan. Ev ê hêza we ye. Hêza we hêşta meztir e. Heweşiyanêt we hêşta meztir hene. Dîsan tête bîr li Encûmenê Parêzgeha Mîsêl çawa hewe heşt kursî bi dest vehînan. Ev e dengêt we ne. Deng hêz e. Deng hêz e. Hêza we ye. Hêza Kurdistanê ye. Hêza Kurdistanê ye. Şingal û Zimar Ji Kurdistanê nayêne veqetandin. Ne mesela xakî ye û nîzama siyasî ye. Mesela hezkirinê ye. Mesela îrada mileta ye. Em bûyîne milet, kes neşêt me jêk veqetînîtin. Kes netê neşê Şingarê û Zimarê ji Xaniqîn û Kerkûkê veqetînîtin. Mumkin nîne veqetînîtin. Jiyana siyasî ya evroke jiyana miletê me ye. Hevalên xweştivî, di Eylûla mezin de Germ germa şoreşê Şingar dilê şoreşê bû. Şingar ya berdewam bû. Şingar ne veqetiyabû ji Kurdistanê. Şingar nav şoreşê de bû. Hîngê nav şoreşê de bû, evro jî nav şoreşê de ye. Evro şoreşa medenî ye. Evro ke şoreşa dengî ye. Evro ke şoreşeke bi eql û mentiq em berdewam dikeyn. Me dest pê kiriye, em lê peşêman nebîn. Yekgirtineka arezûmendane xiyara me bûye. Xiyara Partî Demokratî Kurdistan bûye, xiyara Yeketî Niştîmanî Kurdistan Hevpeyman bûye, xiyara hêzên siyasî yên Kurdistanî bûye, xiyareka zora rast û durist bûye. Evroke jî rast û durist e. Bi rêka vê xiyarê evroke xweşbextane dostêt me li dinyayê pitir in. Kurd ne bi tenê çiya li pişta wan e. Dostêt me sertaserî dinyayê ne. Siyaseteka diplomasî ji Îranê evrokel Herêma Kurdistanê tête peyrewkirin. Tête peyrewkirin roj bo roj destkeftiyê pitir, destkeftiyê zêdetir, dostê zêdetir sertaserî dinyayê evroke bo Herêma Kurdistanê bo vê siyasetê yê peyda dibin. Hevalên xweştivî min divêt vê bêjim, min divêt vê bêjim, Şoreşa Eylûlê em ji pertewaziyeka zor rizgar kirîn. Nema eve Kurd, Kurd bête tesnîfkirin, eve Soran e, eve Bahdînan e, eve Mesîhî ye, eve Êzidî ye, eve Tirkman e, eve Ereb e. Di Eylûlê de em tev yek bûyn. Birayet Ereb gel me de bûn. Li vê li vê Şingalê, li devera Şingal û Zimmarê, li vê deverê wijdana Kurdistanê silavên pîrozbahiyê yê Partî Demokratî Kurdistan yê cemawerê we li vêrê bo hemû erebekê nîştîmanperwer, erebekê azad, erebekê demokratîxwaz taybetî birayêt me li vê deverê. Birayêt me yê ereb li vê deverê ku wextekî hîç sinor li mabeyna me nebûn, hîç sinor nebûn. Kurdistan hemî gava ya vekirî bû bi birayê me Şemer. Ev rûke jî ya vekiriye. Bo her birayekê me yê Ereb yê nîştîman perwer Teylûnê de Herêma Kurdistanê, Çiyayêt Kurdistanê, Meqerrêt Partî Demokratî Kurdistan penaga bûn bo wan Ereba, wan birayê. Helîna çû tezra.